Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojanê tête pêşkêşkirin em rabîn mêvandariya kesanekî. Yan çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî wê projeyê ve yan jî ya girêdayî wê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên berêz, ev rû ke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja werzişvanê Dihûkê, werzişvanê dêrînê bajêrê Dihûkê, mamosta Ni'met Mehmûd. Babetê me yê ev rû ke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi werzişa tapa pêy ve, yan em bêjîn tapa pêy ve. Tapa pêy ev rû ke li bajêrê Dihûkê di kîş astên xwe de, kîş şiyanên xwe de tête gotin û hatiye tomarkirin li laperên em bêjîn mêjûya Tepapêyî de ku li salanên 98ê heta ku 2010ê jî werzişa bajêrê Dihûkê Tepapêyê li bajêrê Dihûkê ta radeyekê başî bi xwe vedîtbûn. Çi çêbû ku li wan sala wêvetir pîç pîçe lawazî çêbû heta ku roja evrûke gileyî gelek keftine serêk. Dê çawa Tapa pê yê li bajêrê me pês kevît. Kî dest pavêjîte vî karî, dê ev kare yan ev pîşe yan ev pêşkeftina tapa pêy li bajêrê Dihûkê çêbîtin. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyare hewa bî digehîte mamostayî. Mamosta Ni'met destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava. Ev rû bo êvara Badînan. Gelek memnûn. Zor zor. Êvara Badînan û bo televizyona hewa ku televizyoneke rewşeke werzişî gav û saet lê peyda dibit û bo cemawerê me gelek û gelek qenaeta bi vê bernamecî hey ku bernameceke nexwe bikeve kesê vedigirê ji rastiyê û gazindê di alemê bo cemawerê werzişî. Şahide gel defte bo me. Mamosta em destpêkê me divêtin cenabê te wekû werzişvanekî dêrîn, wekû rahênerekî dêrîn heker bo me behsê hindê bike yan em bêjîn bo çûna xwe li ser werzişa tepa pêy bo me diyar ke yê li bajêrê Duhgê ku roja eviroke di kîş astê xwe de ye. Heke ez yê xelet nebim û bi dirustî biaxivim. Belê. Ne baştirîn heyat min dîtiye werzişî û min wekî bêjin mutabaa werzişî kirî hat evro de rewşa werzişê li Dihokê ya bûye sifir. Em ne vegerîne meselen hinde yaneyê tey pare heta vê gavê tey bes ew jî heke tu sehke bi namayê tu Ew jî kurê Dihokê heram kirî. Ew hişta xirabtir e ji wê ku tu mişarekê nekî. Tu çi yarîkerekî bînî. Her çawa bit, yarîkerê Erbîlê bit an yê Silêmaniyê min an yê her erdekî bit. Tu yê tînî racê cihî yarîkerê Dihokê diket. Kurê Dihokê mehrûm bû. Ez Wekî ber xwe deme werzişê roj bi rojê rewşa nebaştirîn rewş min dîtî tu werzişa Dihokê de aha aha vê gavê ye. Mixabin xwezî te got ba baştirîn rewş ev rûke ye. Înşellah. Min jî hez dikir bes zemîrê xwe ez dê dirust dikim û bi zemîr ez dê bêjim. Ew nabite werziş tu bi çi yarîkera bînî bikirî. Te ew yane ew erdiyê kê ye? Te ew yane ser hesaba kê çêkiriye? Te bi navê kê çêkiriye? Kurê Dihokê heram be tu çî kurê xêr bajêr bînî? Ev na na ne werziş e. Eger çi ne mamosta ku yanî di jiyana xwe ya werzişî de ya cenabê te ez bawerê me pirî serwerî ye yanî ku heta vê gavê ev e xerabtirîn jiyan bît xerabtirîn qonax bît egerê tu yê çi ne tenê ew e ku kurê bajêrê Dihokê tê danîne Yan hindek egerên diyên xelet hene dibît xelik yan em bêjîn hejêkerê werzişê nezanîtin. Tu zanî mamosta hindî xeletî ebed egerekî xeletî çênabe. Sê çar egerek. Yek ji wan ne mirovê werzişvan werzişa stîlan kirî wê çûye tê de man ser rûniştiya xwe. Yê ne werzişvan. Ne werzişvan e bi heyata xwe jî werziş nekiriye. Nehatiye pêş werzişê, ne mutabeek bûye. Ya tu çoy, çi reis serokê ya nê ye, çi ezayê heyayîdarî ye baş e. Tu heku çî dezgayekî îstîlam bikey. Çi îlamî bi, çi werzişî bi, çi terbiyê bi ma nedê tu hindeka li xwe xir key tu wî mecalî da ekîd kar kir bi da tu bi xwe malumata jê wergirî da tu bi xwe hindî ez vê gavê ber xwe demê pare ya û riyaze te pare hebe tu riyazê key te pare nebe tu riyazê nakey. Heke pare nema dê rewş wekî evrû ke lê hêt. Dê wiştî evrû lê hêt. Perwerda me û rewşenbîra werzişî ya xelete ji binê esasî. Heke te biçîk îna naşe an şebab di eliman de parey. Te xolî bi xwe jî werkir û bi wî jî werkir. Te werziş kuşt. Herre vê gavê em dê gelek mîsala bo te înin. Herre dev fîterekî. Dê jî bira em dil dev te şoke. Dibişte te bê pare. Berçê dê mîhnê girit. Ev fîtere jî li Dihokê ew ê ku em bijîn ev e em bijîn yê bê bawername û dikankeka li cihekê vekirî. Dikankeka biçîka heye. Belê belê neyanekek û cihêt mezin û dinya xelkê Erê dê xir bînin. Vêca her tiştekî wekî tu rabî terbiyet key. Terbiya me talibê me sefa wî duwê siyê çi jê stînin terbiye. Belaşê muderisî bo digirit, medresê bo ava diket, bo vêca mesrefa medresê belaş. Bûyî bo çê? Da bi kêr miletê xwe bêt werzîş ya wisa ye. Dê bi xwe key bê muqabil elimî ne. Werzişvanê dêrîn hemî dizanin. Rojekê jî heqê zadî bû bes. Yani tu zanî çendanê seyda bawir keş xwedê nedigihişte dînarekê. 750 muxassasatê tî rojane. Vê gavê sê wereqe bes heqê gilê şêwiya pavê. Şeş wereqe bes heqê çûna hatin tîne. Eqdawî 300 milyon 400 milyon in. Baş e bira heger tu bo miletê xwe pare bikey tu bo çiçî bo biyan ya belaş dikey. Çend laibên me li xaricin li Ewropa ne. Çi denê? Esiyet elimî. Vêca ev sîfate nav me heram bû. Em elim tîne parey, çi ji rahênerî bigire, çi ji yarîkerê naşe bigire. Dibêj te te dê çendê de em naşe hêşta baş. Zor cane. Em bi Kurdî bêjîn xeta xar li gayê pîr e sehkê mamosta. Wextî kurekî dihûkê dibînîtin erebekê înayî li her cihekê hebîtin rêz û îhtîram bo hemiya êkê erebe li cihekê înayî êkê ne erebe hema ne kurd e kes nizanîtin yê kîş welatî yê li cihekê înayî evê ku cenabê te dibişîtin du cara hindê daye wî ma kurê dihûkê jî yê heq nîne wê gavê biştî te bû yê biyanî hinde dayê tu bû çî pa bû min hindê nede min wextî tu pêdivî wextî ku me hîvî li te dikirin bêyne nav yanê da bo tepa pey tu em netînayîn. Ev ke em jî dê wekî xwe muamele digel te keyin, serederiyê digel te keyin. Heqê kurê dihûkê ne ev ke jî. Elimî, elimî, zanî. Heko vê gava ez berxwedamê tu para para dayekî û sibedê heta xerî ser mesrefê ihtiyat e. Hema çi ne çi ne ez ê temrîna dikim. Tu bo çi nade min? Dirust e. Axaftina te maqul e. Bo çi em dê wekeyin? Bo çi kurê dihûkê nayînim? Bêjimê evê yariyê lab ke dê 50 hezar adam hete dê bo çi hej biçikatî bêjimê were eqdî de bo te çêkem. Eqd na diya kaştî na dî dibû gel laebekê şingarê çêke. Yani şingarê ji dihûkê müteqeddimtir e tapanê. An gel tilaf ya seyda. Xeletî xeletî. Ma eqd gel şingarê û tilaf her usta. Erê wallah. Wallah. Ev sing got. Baş e. Tu neşî bi rêvebey werzişî. Ştî alemê xirê, alem gava de dît muderribek faşil bû. Bi tolekê ya duê îstîqala xwe de çû mala xwe pal da. Dinyayê hemiyê yanî ez ne werzişî me jî lê dinyayê hemiyê cîhanê de her bajêrekê wisa ye wekî Dihokê li her welatekê çi welatekê xerbî bît yan em bêjin yê derdorê me bîtin yan yê asyewî bît û heta dîmayê hemiya hosa digel yarîzanên bajêrê xwe ku sinûrê parêzgeha wî vebîtin eqd digel heye yan wekî cenabê te gotî moçeyekê dide tê yan ev yariya me serkeftin îna padaştekê dide tê çi digel heye? Tu zanî Seyda gelek yarîkera xwe min gelek serborê tên ser werzeşa Dihokê. Ez tehedî awî dikem êk bê di carekê ev îdarê dikevin ev vê gavê bê rû te xwarê. Ka çi kiriye bo Duhokê? Tu çawa dê laibî înî eqdê de yê, ratibî de yê, nivisnawî de yê, xwarinê de yê, gava fayde fayde jî bo îkramiyê 500 hezara dê de yê. Bo sebeb. Axir çi tiştê ji wê zêdetir nekiriye yê ku me bo înay. Her ew me me ew lê divêt. Te înaye muhandiza xaniya ava diket. Te înay qedemê bo te diket û fayde bit. Heke te her ser hindê re pare danê. Ser fayde ber çi? Ser eqdê re tu para bideye. Para bideye. Bê eqd dê para deme te heke te serkeftin îna. Ji yarîkerê dihokê jî heqe tî haletî da taleba heqê xwe bike. Ev hindek xal in heqîqet mirov dibîtin piçek şerm ketin rastî il hemî dîwana bêjîtin. Bes waqiheke heqîqet cenabê te jî bi wê tête niyasîn ku rastgoyî sed sedê ji li dev te heye. Lewma em ê va ronkirina bo xelkî diyar. Tu zanî ez hemî min niyas im. Alemek heşmet ket ku ez rastiyê te axivim. Û dê rastiyê axivim min bikujin, min bisojin. Bo ser kurê xwe dê rastiyê axivim. Ser bavê xwe dê rastiyê axivim. Tu xeletiyê dikey tu yê xeletiyê dikey. Û ebet ez tenazulê ji axivina xwe nakim. Sebeb delîl bo alemê xirê îthbat bû. Ka werzişa hebe, ka riyada hebe, ka ev ev zirre pare heke tu bideye kurê dihokê jî ew pare de her bo temî tel dihokê. Ekîd. Tu bideye ê biyanî para be tu biçet. Ez ê pê hesiyam yarîkerê înayê heşt defterê daynê yê Berazîlî Negotî cewaza xwe roja baştir Tirk yê lê dawî çû. Belê. Heş defter jî çûn. Heş defter. Baş e. Ya reîs Nadî, ya mesûl te negote xwe ev e eqd û pare min dane vî yarîkerî ma ew dê çawa zab bit. Ya Seyda xeletî. Rast e. Em dê heyne ve babetê xwe lê birader serhêlê ne da wergirîn. Kak Barzan êvar baş. Warê te baştir birêzim. Ser çavên min fermo bira. Pêşekî bi xêrhatinê nêwanet dekem. Zor zor Dest spas. xweş bo cenabet, dest xweş bo tewre ciwanet. Zor zor spas kak Barzan. Min pêşniyarek nûşeye nazanim. Ser Hêwadarim çavên min. tozek berpirsekan bang bikî kan bi nav siyaseto çin çika îmro ke mela qeyranekî tira ina. Belê. Bilam emeş pêwîst e. Bilam ewê tir le me ye tozê pêwîstir e û rêz û hurmet min ji bo mêwanet, pirsiyarek min ji bo mêwanet. Belê. Mêwanit nazanim gazinde le kê ka. Min pirsiyarêkî lê dekem. La werziş lawan bibûre tabi'î hizbe ne tabi'î hikûmeta ye da ew gileyê bikat. Eger ji ew xwî xwî be baş ezanêt û xwî dûr deka la kêşeyê hizbî û yan kurî dor bo beşdar nabe yan kesek le Besra ênin min ji le geriya ma. Ba çend navî çend laibêkî xelkî dokim bo nawiyan min bo bênêt. Hemû xelkî Besra û Cinûbn û xelkî Silêmanî û Duhok in le bi nav Duhokê yarî ekin. Ema ême ezanîn 100% ême dilniyayn çike kurê em minteqeyî ne. Bilam lawan min pê elêm lawanî hizbî ya. Elêm mamostayî berêz madem lawanêkî hizbî bêt to çi karet heye lewê kar bikey. Eger to xwe bi mirovêk dilsozê xelkî Badînan ezanî destî lê bikêşe û xwe tij pê hîlak neke û xwe tij pê mandî meke û Gel nîne mamosta kak Barzan. Yanî mamosta vê gavê mamosta Nimet ne digel Yanekê şûl ket yan parekê wergire eve werzişvanekê dêrîn e eve miroveke xelkê Dihokê hemî niyasin yanî stêreka werzişî ye û ne li ser kêstî berîka hikûmetê yan hîç layenekê siyasî. Belê kak Barzan. Tu nema digel me kak Barzan? Elo. Dengê Kak Barzanî nayê hevalê dîv de wergirin. Belê bibûre Kak Barzan dengê te nema digel me. Bû Kak Barzanî behsê hindê diket ku siyasiya bîne. Tu zanî mamosta babetê bernameyî babetê rojane ne. Yani rojane em neşên hemî roja siyasî bin yan her çê nabît hemî roj siyasî bin. Rojek vêt werziş bît, rojek vêt huner bît, rojek vêtin saxlemî bît, rojek vêt aborî bît, bilayek jî siyasî bît. Û bila hin dil ser milêt xelkî jî neşidîn wextê ku xelk bijî derkeviye ber dergehî dê hizirkey dinya xirab bû. Mamosta ez û tu herdûk em gazinda li kê dikeyn? Xudanê tu werzişê nînin ku em gazinda dikeyn? Belê. Yan jî em hema bi xwe taxivîn? Ne, û ka dê kî guhê xwe de te me? Yan ka dê kî bêjtin ev e axiftin law axiftin dest xweş. Tu Em bi kê zanî taxivîn? mamosta Bilbil ev axivname û ev dîdarê me tarîx dê bêje. Bila vê gavê kes nebe. Bila vê gavê alem zitê me rast e. Bila bêjin ema ser televizyona tax bin. Bila her bêjin. Bes tarîx jî dê bêje çar camêr di hebin dê bêje bira tu wextî jî ya hindek. Filan kesî ho got buha. Ew bû mirovî geleke tarîx bû mirovî geleke. Zor can. Em dê kak Hişyarî jî wergirîn. Kak Hişyar êvar baş. Êvar baş te çawa ne Ser çavên min zor supas fermo bira. Bira me pirsyarek ji mamosta Nehmet eger zehmet be. Fermo ser çavên min. Bes bê zehmet bo me li dûr ve ka Zaxo jî ka kitêbên nû ser nav ya Zaxo hene. Belê. Bes ev hebû kak Hişyar. Belê giyanê te sax bît û ser çavên min. Mamosta yana Zaxo jî heman rêçke yana Dihûkê yan ferqek e û tête gotin ku yana Dihûkê ev rûke bi hêviya hikûmetê ve ye lewa rewşa wê ev e lê temamiya wê jî dibêjin ev e yana Zaxo cîranê te ye. Sehkê ew ya bi xwe diqetînît ya em bijîn yariyê di xwe diketin û kêşe nîne û yarîzanê teyn û yanî heta belku xewnê mezintir jî pê ve têne dîtin. Ne ku ew e dilê min ê pê giran e, dilê min hindî dinyayekê pê keyfxweş e lê ferqiyeke wisa heye yan êk hema heman rêk e. Mame teleka kurdî ya xweş heye, bêjit xudanê milkî naêxit xulkî. Belê. Yana Zaxo xudanê milkî ye. Dihokê me milik nîne ku em ji wekî Zaxo lê bikin. Zaxo waridê hey bû tê ji teviya neftê meheta neftê panzîrxaneya ji qeyê teng heger alîkariyek jî çêbit ji erdekî hişta çêtir yanî Bes yanî esasê xwe yê hey bingehekî hey ku heke nehêt jî ew ê waridê xwe yê hey. Çi kêşe li dihokê çêbît yan Erbîlê her wisa. Erbîlê dormandor dikan in û şiqe ne û met'am in yê teyn me çi heye. Em ê ser çi dijîn? Muhafizî. Seydayê muhafiz çi bike? Bes bêje min dinyayê de te dîtiye muhafizekî hin pare dayne riyazî hindiyê dihokê denê. Kesê nedayne. Û hinde harîkarî hinde dê şêt heyvekê harîkariya te ke du ama salê hemî mewsimî hemiyê ya zehmet e gelek. Min girtî mewsimî jî hemî harîkarî kir û dîv da. Nîne nabit lazim e te bunya ka tehtî hebit waridek bû te jê bêt. Muhafiz an mesulê leqê an mesulê dê ew halatê tari dê şê bêjiyê misaeda min bike. Ne her ro. Û dê şê tarîkariya te ket mewsimî carekî du car. Bes ema berdewam aqda û ratibêt laba û ratibêt muwazifêt nadiye û ferraş û ew gêt nadiye eve pare pê divê. Zor baş. Mamosta em dê kak Nasirî ji wergirîn. Kak Nasir êvar baş. Selam aleykum Seyda Xanim baş. Ser çavê min fermo bira. Gelekê saxbî Seyda axifne Seyda Nehmet gelek cê xwe dane. Belê. Belê. Seyda ev ez xwe şexsek im. Mala min a nêzîkê mel'ebe ye bawer ke ez carekê tinê çûme pêş nadî Duhok. Belê. Eger bû çi dizivirît? Seyda tu sekê. Şexsek me zanîbû mirov neşêt navê te bînît. Li cihekî dî îna bû bawer ke midekî li gel nadî Duhok bû. Em hemî tiştî wî jî dizanîn bes li bajêrekî dî îna bû. Belê. Şiqa Zelîlan dayê Range Rovereka spî jî ka bo kirîn. Belê. Û min hevalê hey bêj me te em li qutabxana li gelêk bûyn, lehba li gelêk bûyn, bêj me te laib ştî wana bi Xwedê di nadî dihok de xirekê nîne. Belê. Heke baş e hevalê min xelkê Duhokê ye. Eger wî nebe ne di nadî Duhok de em heval neçine pêş wî, tehkeynê kayê çawa hevalê me ye, ma dê mirov çite nik pêş yê biyanî çi? Yê Bexdadî dihêt? Ekîd Seyda, mirov neşê çite pêş yekê dîtir. Eve hevalê min e, xelkê min e, xelkê Duhokê ye. Dê bi xwe çime nik hevalê xwe dê wî bîne bo me gele baştir e. Belê. Zor zor spas bo te kak Nasir. Gelekê spas bo te. Memnûnê te me. Mamosta eve bû şûna kak Nasiriyê wekû em bêjîn hawlatiyek, wekû bînerekê bernameyê, wekû werzişvanek. Piştin kabra îne bû yarîkirinê şiqe dayê û turumbêleka em bêjîn modelên herî nû yên salê jî dayê. Lê kurê bajêrê Dihûkê ku hevalê wî ya biraderê rehe bi rehe, piştin yanî cîranê yana Dihûk im ez êk carê çayê lê heke cîran carekê biçît êkê dîr dê çend cara çît. Belku bes turumbêlê tu wêrê rabêtin. Yanî ev e nabîte egerek ku xelikiş yana Dihûk revî ber hindê ku gelek kesên biyanî hatine têdan, gelek yarîzanên biyanî hatine têda, yarîzanê biyanî çi mifa gehande me? Tapa pey bû me pêşê xist. Gencêt nî bo me diyar kirin ku bêşte me aha eve me bo heweyîna derê hewe nezanîn yan me şiyan danê çi bo me kir û wa çi îstîfade li me kir? Ez li wê bawerê yarîkerê biyanî ji xirabiyê pêvetir negihandiye û negihandiye xelkê Duhokê û negihandiye werzişa. Madem her xirabî bû çi em berdewam id înanê dayne yanî heger vê gavê jî pare bên ez bawerê me dê zor hêne. Ducare dirust e. Ez Gelek erda min ê axivtî û min ê gotî, ew parê tu de yarîkerê biyanî, de rahênerê biyanî seya bîne dihokê da ku rê dihokê bielîmî. Ew parê tu de wî bide ku rê dihokê. Bû çi alem şiyanê vebû. Heke birayê min neket, kurê min neket, birayê te neket, pismamê te neket, ma dê çime pêşkê. Carekê min gote biraderekî, tu naye pêşxede min got, Bêm yarîkera yê biyanî desta bû bixwtin. Seyda tu dê çiye pêş werzişê? Werziş kurê dihokê bit. Da tu bizanî heqê wî bideyê. Bêjê filan kes heqe yarîkerekê baş e. Teşcîa wî dê keyî. Heger kurê dihokê bin, di dihokê de bikin, dinya dê qulib be pêş. Bes te heta vê gavê ew kurê dihokê wisa çênekî de çê cemawirî gihişte xwe, bînte sahê. Kî ergî kê ye biçîtin il kurê dihûkê bigerît peyda ket bizanît eve yarîzan e belê eve şêtin evî şiyanên heyn evrûke û sibahî û deh rojê dî û saleka dî eve dê paşa rojê de bo me bîte yarîzanek yan jî me kêmasiya hindê heye ku me xwendingehên tepa pey nînin me xwendingehên gelek tiştên dî hene û gelek ziman û heta dawiyê û li gelek welata jî hatîne Me xwendingeh nînin ku em bijîn dê çîn di xwendingehê de lê gerîn yan jî heker me nebin dê destê di xwe de hêlîn û dê li êkê biyanî gerîn naçê bît em turimbêlê siyar bîn vî gundî û vê komalgehê û vî bajêrê û vê nahiyê biçîn. Tu zanî yarîker tijî dihûke û ya pêdiviye her nadiyekê sê çar xebîrek hebin, xebîr yê sîh sala çil sala qedem kirî. Çin lê bigerî, navê tu wa bimêsin, mew'idî bidenê, filan rojê were nadiyê, rahêner sehketê, aqilê rahênerî bire. Pênca bîne bila êkî bire. Deha bîne bila dua bire. Ekîd. Di îstîfadeyê jê bîne. Me ev e jî nîne. Rahênerê me heke dinya hemî bêştê, ev e dê bi te xweş yarîker û yarîker dê dîf eqilê xwe ke. Çi ku hê bi pare diket. Çi ratî kes nade te ew jî mecbûr e feqîr. Neşê demê xwe bi wî ve mezêxît ku bêjîtin ez dê vî çêkem dan me ser sikeyekî ku sibayê em mifayê jê wergirîn. Belê. Eve jî yanî gelek û gelek astengeka mezin e werzişa Duhokê. Heta vê gavê me rahênerê yan me rahênerê Duhokê heye di nava werzişa tepapê ya Duhokê de ku rahêner bît? Ne. Eger çi ne ku heta vê gavê me rahênerê xwe nîne. Yanî ba eger me rahêner nebît, rahêner biyanî bît û yarîzan biyanî bît, baş e kî ma xelkê Duhokê? Pareş me ne. Careke me levek li Bexda kir, pilo hat dest xwe tam. Yek me jî ereb biyanî bûn, yê tu wa jî. Belê. Yekî got tu ber çi dest hat xwe tî? Manê her du ferîq ereb in, em wayînê para din. Got cilik û tepeyê me ne. Îca wel me bêt seyda em lazim e li xwe bicivirîn. Em lazim e bên heqîqetê bêjîn. Rastiyê vax ve. Gel yarîkerî, gelê elamê. Erê ez tiştekî bû te bêjim. Te dîtiye êgê dihokî rahênerekî îdariyekê carek hatiye televizyonê. Walla bira ez tê de nacih nebûm bila biraderekê dî bîte cihê min. Çi yê tu biçiye nadiye xebîr e. Çi yê çot nadiyê ve derket derket ezalatê tu tende ne. Bira wisa nîne. Te çi kiriye bo dirûke? Ve deh sala tu riyazê kê te çi kiriye? Te çi pêşê xistiye? Erê pare tu bawer ke çim nagekê li bê bo veke min pare hebin dê dê ji dihokê be. Para hemî dizanit ke. Bes tu yarîkerî çêke rê dihokê. Rewşenbîreka werzişî dê bizane sibayî dê belaş ke. Tu çi dibêjî bo pêşmergehê me gela xwebexşkirînê di sîngê cebhê de xwebexş yanî belaş. Yê xwe dete kuştin bo min û te û yê dî û yê dî. Erê ew xweştir an tapanê? Ew ê biçîtin sîngê cephê de û zanît vê gavê dê hête şehîd kirin yan gaveka dî û tu wêrê de bît neşêt bêt bo te tapa pey biket xwebexş. Bawer ke Seyda min bi xwe guhê xwe dayê, biraderek derket got min ê xwe bexş kirî, birayê min ê şehîd bûy, îlle ez jî di vê rêkê de biçim bo miletê xwe. Erê alîkerê me neşe mewsimekî bo dihokê belaş ket. Îlle pare ev niza pare bû çê. Riyaza dihokê ji biçîkatiye dibû teyînim 20 yarîker ahvê gavê jêl dihokê. Kesê te xilus neda. Boçî li wî wextî Cenabê te jî ekîd di nava wî wextî jiyaya wî yarîzan bû, werzişvan û em bêjîn rahêner û heta dawiyê bê pare bû. Belku wek ku em bi kurdî dibêjîn nan û zik jî bi zehmet bû. Yanî bîtin hîn çûbane li mal xarinek jî xariba paşê çûba wê ne wekî vê gavê ku cenabê te dibêjîtin dê heqê xaringeha wî hinde ye û heqê gilêşê wî ev ye û heta dawiyê. Yanî bû hingiya şirîn bû. Boçî vê gavê ev e bi serî hat? Tu zanî mamosta yarîkerê berê ehem tişt qedemê de. Yanî te divê tu bîye laeb lazim e mirovî xîretek hebe. Ew xîret girêdayî bi miletê mirovî ve, bi axa mirovî ve. Da mirov şêt qedemê bike. Hereke min gelek yarîker di İspanya mesela Brazîlya bo İspanya diye. Gelek yarîkerê dibêjin ev dê çi ket. Wekû elemî derê dixin hemî pêk ve gel inşoda wetanî dibêjin ew nabêjin. Îdî çawa ew dîfaîş vê tapanê ket. Îcar seyda mesela me jî ev ye. Xîret berî biçigatî û heta mezin bûn û me qedem kir û gelek gavê gavê ticala kirî wê li Dihokê nedizanî pare çi ye. Bahra Fitir insicam bûn gelek gel muderribî û tapanê ve. Ama haç para nebû. Bes bête tedrîbê û qedemî biket bû milletê xwe. Gerek yarîkera rehmetî Luqman yarîkereke baş bû. Gelek yanê Bexdad gotinê got ez ne qedemî dikem bo parê. Serbestê diwariya ne qedem kir bo parê. Meviye mele çikoy ne qedem kir bo parê. Qedem kir bo miletê xwe, qedem kir bo muhafaza xwe, bi navê muhafaza xwe. Ev vê gavê dewlî bişte eqdê min çend e? Ê bira ka dê tu were. Tu kê kiriye laib wê nadiyê. Tu şinî vêje xwe ferz ke ser nadiyê. Ev hemî çi tê? Ne îdareka mukum e, îdareka baş e ku yarîkerî çawa tu zanî wê he laib e, tu lazim e bizanî sibayê dibû te bela jî ket. Çend xûlên rêvebirina yana Duhok jî em bêjîn derbas bûn. Yanî vê carê hindek kesê vê îdarê bi rêve ben û careka dî hindek ku ez bawerê me bi par sal bû ku desteyek kanî hate danan û serokê yanê û heta dawiyê û xelkî jî gelek xewneka mezin dît pêve dît ku dê tiştekê baş hête kirin. Eve salek jî çû ew tiştê baş jî heta vê gavê nehate çaverêkirin û belku ewa hey jî ew jî Ta radeyekê ji dest hate dîtin. Boçî êk dîf êkî kes nebû tiştekê baş biketin. Yanî çi pêngavêt baş hatine havêtin di bedilkirina vî de di danana êkê dî de? Ebet tiştek hindî hatîn roj bo rojê xirabtir e. Xaseten eva vê gavê, îdara vê gavê, îdare eslen heqê wan hebû îstîlan kenê nadiyê. Nadiyê ka deyndar. Min xwe guhê xwe dayê televîzyonekê li xwe gel ku 5 milyara hîndeydarên îde çi ken gote reis nadî. Reis nadî di çi caba îde? Te bû çi nadî îstîlam kir. Erê mirovê deyndar mirov kete muwazifê xwe ê diziyaş mirovî ket dî. Îca seyda ez her tiştekî bikem lazim e ez bizanim netîca min çi ye. Tu çê nabî ema bêjî walla ez dê me nadiyê de ejir huzwe heye êdî çikey bû nadiyê çi muxterehat te hene panê nadî ketet ezmekê de pa kî nadiyê derê dixit. Zor baş e. Eva hemiya evên destpêkê û heta vê gavê kî kê mifa heye dîvçûneka deqîq ya hûrbîn bo biket û her êkê bi danî te ser rêka wî biştê te eve baş kir dest xweş te eve xirab kir Tu dê sizayê xwe wergirî. Em dê bersiva va ji cenabê te wergirîn piştî vê navbirê. Gel me bin bîneran piştî navbirê em ê digel weyne. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobayl kirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1. Amsterdam Esto. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çitet pişikkêşanê de. Diyariya pişikkêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe nekin. Mazî. Destpêka guherîna bajêrê min bû. Mazî. Cihê guherînê ye. Mazî. Aramî ye. Mazî. Nîbûn e. Mazî. Simbila bajêrê min e. Mazî. Cihê bêhnvedana min e. Mazî. Xwekî ye. Mazî. Şaristanî ye. Mazî. Mazî. Cihê bîreweriyan e. Mazî. Xweşî ye. Mazî. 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 Guherîn berdewam in. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Di nav seqayekê ciwan û hîn, Xwaringeha Geliyê Evrîkê û birêveberiya Konî bi xêr hatine we dike. Xwarinê di nav xweyî û biyanî, masî, bîkil, hilyon û kakilkên fisteqa, berxê heşandî, mirîşka serpela û tenîrî. Û digel çendîn xwarinê taybet bi xwaringehê ve. Şirînahî ji hemî cûra. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Kafê, xwaringeh, cihên taybet bo dawet û şehiyana. Û digel cihên taybet bo xêzana. Xwaringeh havîn û zivistana ya vekiriye. Xwaringeha Geliyê Evrîkê, Dihok, Geliyê Evrîkê. Mobayl, 0750 354 44 44, 0750 420 18 88. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana ve bû timamiyê. Mamosta, me gotî kê maf heye yan em bêjîn ergê kê ye dîvçûna van em bêjîn kesa biket êk dîv êkî hat û kesê jî ew nebû ku bîte dîv hizir û bîr û tumuha xelkekê ku xelkek bizanîtin pîte dayê giringî dayê da werzişê da tapa pey û heta dîmayê. Kî dî dîvçûna va ketin madem her êk hat yê dî xirabtir lê kir. Ew lazime li çina Olympiya mihafizê. Ew mesûl e ji va tişta xir re. Lijna Olimpî lijneka xas hebe, ziyara nadiya bikete, sehkete zirofet nadiye, sehkete teqarîra refe ke. Lijna Olimpî bû wezareta werzişî. Eve hal û meselê vê nadiye eve ne, eve husa. Ev nadiye pîc bû îlacekê zû gehnê. Çend xûlên em bijîn civatê jî çûn yanî diyar bû ku heta vê gavê tiştekî hosa nebû lê dîtin em bijîn xeletiyeka mezintir têk heye heye yan lêk tênegihiştinek heye heta digel vê lişna cenabê te jî dibêjîtin bo yekê ku bête rast vekirin. Mamosta em diçîne ser pisyara rahênera. Gelek cara yan em bijîn bîtin hind gelek gelek nebin lê cara ku rahênerê biyanî nebît Pêtivî bi hewa bûyne yêt wekî cenabê te û yêt wekî mamosta Emîrî û heta dîmayê gelekên dijî hebûyne. Hewa rahêneriya ya nakiriye û berhem jî hebûye. Boçî hewa qebîl kir ku hîn rahêneriya yana bikin ku berî hingî destê hindekê di biyanî de bû û hayş hewa nebû. Lê wextê kevte binê guhî gote hewa û hewa qebîl kir. Tu zanî mamosta Herê tiştî xwe di miletê xwe digehe. Werzişê digehe. Heku ez hatime devte min gote te. Tu heke rahêneriyê key dê bo miletê xwe key dê bo yarîkerêt miletê te ne û axa te ye û muhafaza te ye û em evê me dikir ew em rast bûn dilê me yê safî bû çi tê de nebû. Me digot belkî em netîca bînîn. Xeletiyê nîvarê jî herê baş e. Em peşîmanê nîvarê. Netîcet me baş bû belkî qenaet va pê bêt. Qenaet pê nedihat careka dî da bine pare. Vija meqseda wa ez û tu gelekî dî em hemî dizanîn çi ne. Lewa dabêjine rahênerî tu here. Ev ededeke xaseten dihokê. Ka werzişvanê têrî? Yanî meqûl e ev di vê gavê en îdarê nadiya de ji wa werzişvana têgihiştîtir in. Bo çi kes nayîn? Baştir nebû heker em bijîn îdarên vayana kevana destê werzişvanê dêrîn de. Nabêjinê te hemî jî hema her îdarekê sê çarek tê de ba. Bo nayîne. Ez ê li wê bawerê xeletiye qebîl nakim. Ez tehemila mesûliyekê bi tehemila axivina xwe dikim. Her werzişvanekê dêrîn vê gavê bê şol ket lê bi dirist şol ket. Xeletiye qebîl naket. Û gelekê tatîn ya ber xwe daye ne şiya dirist ket yê derketî re. Zor baş. Mamosta em dê va peywendiyê wergirîn vegerine ve temamiyê. Elo êvar baş. Êvar baş kak Bilbil. Ser serê min ser çavê min babê saz vanî. Dest xweşiyê li te û bernamê te dikem û her wisa bi xêr hatina mamosta Nemetî dikem. Zor zor sipas mamosta. Min sê pisyar û mamosta Nemetî heyîn. Ez hez dikem bêyî her tiştek caba van pisyaran min divêt. Kerem ke. Wek ez mamostayekê werzişê li Duhokê. Belê. Mamosta Nemet erê tu nabînî demê berê kesekî tapek hebaye li kolanê Duhoka min û te dihate kirin. Êk hebû îzaca wan a dikir da tapa we jêstênî da peqênît. Belê. Tap tapa pê nedihate kirin piştî hingî. Belê. Erê tu nabînî nûke hindeka tapa pê ya Duhokê ya birî û ya peqandî? Ew pisyarek. Pisyara duwê. Erê hevniyasîna an jêgirtina hilbijartina yarîkeran bo her yanekê li Duhokê. Bê ciyawazî çi li Akirê bî, çi li Zaxo bî, çi li Berdereş bî, çi li Duhokê bî tu çendîn navî me li Duhokê diheyîn. Erê tu nabî tu nabînî hevniyasîn ya kesî bûye egerê hindê yarîkerên xwedan şiyan nemayne belku ez te diniyasim dê teyîn me nav meclisyanê de yê dî yê dî diniyasî yanî Ez çend bêjim me te hevniyasîna çêbûy lewman kî tapa pê min berî nike ya peqî. Ya sî ya ji hemiya giringtir mamosta Nemet. Tu nabînî bazirganî ya pê tapa peqî tê te kirin. Yanî nike ew tapa nemaye di gorepanê de an ji ma bît jî yan hewa tê nîne yan ya hatiye dirandin û bazirganiyek hatiye te kirin çi bi layê kompaniya ve çi bi layê kesan ve çi bi layê Yanî ev lawaziya ev her sê xale û dîtina min bûyne egerê tapa pey li Duhokê anku li seranserî Kurdistanê û nikel Iraqê jî bûyne lawaziya tapa pey li ser astê hemî Kurdistanê. Û bibirin zor zor spas bo hev. Zor zor spas bo te. Me peywendiyek heye? Hawrê êvar baş. Hawrê. Alo, êvaretan baş. Serçavên min hawrê dengê te gelek kêmî digehît. Zor spasdan dekem. Min wekû rojnamevanekî werzişî Hevalan dengê hawrê. Mamosta gewreman dekem bi rastî me wekû rojnamevanan bi rastî. Kak hawrê dengê xwe piçek bilind ke kaş mobayl. Mamostayê xweman dadenîn. Belê. Zor zor bixêrhatinê mamostaya berêze dekem sebaret ba tewerî. Belê. Topî pêş بەڕاستی من وا حەز دەکەم بەڕاستی لە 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 ناوچەی لە سنووری پارێزگای دهۆک بە قەزا و ناحیەکانی دەوروبەریەوە تا ڕادەیەک لە هەولێر و لە سلێمانی تۆپی پێ دەتوانم بڵێم وەکو ڕۆژنامەنووسێک دەتوانم بڵێم تۆپی پێ پێشکەوتووترە لە سنووری هەولێر و سلێمانی لەبەرئەوەی ئەو بارە قورسەی داراییە کە یانەکانی بۆ نموونە هەولێر و یانی سلێمانی و یانەکانی تری گرتۆتەوە وا هەست دەکەم یانەکانی وەکو دهۆک و وەکو زاخۆ ئەوانیش تاسیری لەسەریان هەیە بەڵام بەو ڕادەیە نییە. شتێکی تریش جوانتریش بەڕاستی ئەوەی من من تێبینی ئەکەم دهۆک یانەی دهۆک یانەی زاخۆ هەوڵەدەن کۆمەڵێک نەوەی خۆیان پێدەگەین ئێستا لەنێو ڕێزی تۆپی پێی یانەی دهۆک کۆمەڵێ یاریزانی لاو کە بۆ ساڵانی داهاتوو ئامادە کراوە بەڕاستی ئەوە جێگای شانازیە من لێرەوە دەستخۆشی لە ستافی یەکێتی تۆپی پێی برێن لقی یەکێتی تۆپی پێی دهۆک سنووری پارێزگای دهۆک و یانەی وەرزشی دهۆک ئەکەم. ڕاستی لە کۆمەڵێک لە تیپە ملیەکانیش من ئاگادارم وەکو پیشەکەی خۆم ئاگادارم بەڕاستی زۆر باشە. سەیرەکەم هەوڵێکی جدی هەیە بۆ کاک ئەوەی هاوڕێ. یاریزانی تازە و لاو پێ بگەین زۆر باشە. کاک هاوڕێ. خۆشیان لێ دەکەم من دووبارە هیوای تەندروستیی زۆر کاک زۆر بۆ هاوڕێ من مامۆستای تەنێ گەورەمان پرسیارەک دەخوازم. جەنابت هەیە. هیوادارم هەمیشە سەرکەوتوو بی. هەکەر تە هاویش من هەبیت کاک هاوڕێ. بەڵێ بەڵێ مامۆستا گیان. تە پرسیارە ئەولی دا بەحسی هندی کرد کو تەپا پێ ل دهوکێ بارێ وێ گرانترە ل یا هەولێر و سلێمانیێ یان یا هەولێر و سلێمانیێ بار گرانترن ل دهوکێ. هەولێر و سلێمانی باری دارەیا خراپترە. ئا خراپترە. هەست دەکەم. بەرێ. ئەگەر سەیر کەن یانەی وەرزشی زاخۆ ئەمسار چەند بۆندێکی ئەنجامدا کە بەڕاستی یانەکانی هەولێر و سلێمانی توانایان نییە، یانەی دهۆک هەندێک بۆندی ئەنجامدا یانەکانی تر توانایان نییە. بەڕاستی من ناگێڕمەوە بۆ هیچ بارێک، بەڵام ئەوەی من ئاگادارم کەسانێکی وەرزش دۆست، کەسانێکی خاوەن ئەزموون و پارەدار بە دڵەوە لەگەر یانەی دهۆکن جیا لە یانەکانی تر. مەمنونی تەمە کاک هاوڕێ بوچوناتە گەهشتە سەرێ من سەرچاوت من دو بوچونین لێک جدانە حەقیقەت یا کاک هاوڕێ و بابێ سازوانی حەقیقەت بابێ سازوانی بێژیتن نمونە جوان ئینە حەقیقەت بێژیتن بەری نوکە ساڵانێن بەری هەکە تە ناڤا گەڕەکێ دا یاری کرد با تەپا پێ کرد با دا ئێک دەرکەوی سەری خو سەر دیوار این تە تەپا تەپا پێین تو چیت یاری بەتاڵ بوو ئەو تەپا تنێ هەبوو پشتن دهوکێ ڤێگاڤێ سەرەڕای نە کۆڵانێ یانە بوو هاتینە دروست کرن و حەتا دیمایێ تەپا پەقیە تەپا دهوکێ ئەوە پەقی بازرگانی پێ تێتە کرن شلای هندە کەس و کۆمپانیاڤە تەپا دهوکێ و یاریا تەپا پیل دهوکێ بووه مروف مروفکانێ ئەس نیاسم مامۆستا نعمەت وەرە یاریێ دا تو من نیاسی وەرە و یێدی یێدی نیاست وەرە یعنی نەبووە سەر ئەساسی هندێک و کەسێکی زیرەک بیت بلا کەس نەزانیت کیە مهم کوردە و کوڕێ باژێڕیە بلا هەوجە ناکات پسمامێ من بیت ئان کوڕ خالتە بیت ئان کوڕمەتێ ئێکش مروڤا بیت وسایە تەپاپێ پەقی هاتە فروتن یا پەقی و پەقینێ بەڵا خو جێ ناکەن ئەز گەر ڕەئیاوی من درستە چونکو هەمی ئەندیەت عالەمێ سەحکێ مدەربێ هەی شارەزای تەپاپێ یێ هەی دێ چت یاریکەری نەت نیاست نە ئەو ویت نیاست نە ئەو نیاست دە بەخودە دە قەدەماوی نابە خودە دێ کاوە کوڕێکەیە یەشکەیە و کیرەیە و چشول کرد ئەو نابە خودە دێ ئەو دێ بەرخودە دە یاریکەری کە ئەف یاریکەرە دێ شێت فترە کە پشتی چار ساڵە دی بتە یاریکەرێکێ باش دێینەت مە ئەو ژی نینە یا مە هەمی مدەربە تە دڤێت تە نەڤێت مدەربە بابێ من ئەس خوڵام ئەم نابێژنە هەوە ئەم شتی ڤا نادیەت عالەم عالەمێ لێ بێ بەس توژی وەک ڕئیس نادی لیژنەیەکێ چێکە سێ مرۆڤ گەڕیێن بەری ڤێ گاڤێ ژ مە ئیشارەت ڤێ دا بلا بگەڕێن یاری کەرێ باش مەوعدەکی بدەنێ خو سەحکەنی عەقڵە هەوە ژێ باش بوو باش بوو باش نەبوو یعنی معقول نینە ناڤا ڤێ خولقیەتا مروڤا بێژین دا عالەمێکی پێنجیەک لێ دەرنەکەون دا توزانی ئەڤ ڤەختە دێ سەر مدەربی ژێ ڕابت یعنی ڤێ گاڤێ تو دێ چی مەثەلەن برایە تا قەبیل ناکێت و وەڵا فلان کەسی برایم قەبیل ناکێت بەس هەکە لێش نەبێت مدەرب علاقەت پێ نییە لاعب بۆ مهات دێ تەدریبێ پێکە ڕاست بێژێت وەکی دیژی توزانی سەیدا مشکیلامە ئەم قەت درستی شۆل ناکەین شۆل ناکەین درستی ئەبەت تو باوەر نەکە کو بووە بازرگانی یعنی دەستی هەندێک کەس و کۆمپانیا ئەم پندێ بەمای ڤێ گاڤێ نابێژمە تە ناشی بێژی دبیژی عەقدێ من چەندە ئێ باشە ئەم بۆ کێ شول کەین هەگەر ئەم درست کار نەکەین یعنی ئەم بۆ یەکێ بیانی شول کەین دلێ مە ماڵەوی ڤەنینە کوردستان ئەو باژێڕ و ئەو وڵاتە وسا خۆش تڤینینە کو ئەم بۆ شول کەین بۆچی یعنی بەرەکێ دەبینی خەلکی خۆ بۆ دەتە کوشتن بەرەکی ژوەکی جەنابی تدبین خەلکی بازرگانیە پێت کەت بلا ئەڤە نمونە ئێکش سەدەیا بازرگانیە بیتن. ئەز بێژم ئەو کەسە چتەت ئیراد ئیدارێ دا وەرزشی لازمە ئەو خۆ وەرزشڤان بێت بزانێت چەوا ئەوی یاریکەری پەروەردە کەت و ڕەوشەنبیر کەت کو دا سباهی بەلاشی بکەت حتا ڤێ گاڤێ مە ئەو ئیدارە نینە. بەلێ کاک هاوڕێت بێژیتن تا پاپەیل دهوکێ باشترەش هەولێر و سلێمانیێ بیژتن هندەک تشتێن باش کرینە هندەک پێنگاوێن باشتر هاوێتینە دەست خۆشیێ لیانا دهوک دکەم ئەم بێژین ڕێڤەبەریا یانا دهوک دکەم بۆیەکی کو یا هەوڵت دەدەن ساڵەکا دی هندەک کەسی نوی گەهشتی هندەک سەروچاوێ نوی بێنە دیارکرن ناڤا. Gorepanên yariyê de xelkek hinde kesa bînîn ku ev kese ew bin tiştekê nî yê bajêrê Duhokê bî dest xweş û hîniş Hewlêr û Silêmaniyê baştir in. Ez dibêjim ne. Çi baştirîn ew Silêmanî? Wan çi baştirîn li Erbîlê? Ka yarî gerek me? Boçî em dewrî Iraqê nakin? Boçî em derê xistîn? Ka kewrê ne li Duhokê ye? Û hew herdu yanên diyên Hewlêr û Silêmanî? Hewlêr û Silêmaniyê bo man. Ka kewrê bila bo sehketê. Te pare bi dê key razê te ne bi tu nakey û xilas û çû. Di saleka dî yarîzanên nû kevne ber çavên werzişvanan? Hatin. Ev sale dewrê Kurdistanê deh laev ji nadî dihû derketin. Saleka dî dê çend eqdar bi xwe gel xêr nadî girêdan. Eqdekê baştir. Dê bo çi pênciya bo te kem dê çim sada kem. Peyda ya bûye êş nav me de. Dê key û dîmohê nav te milk bo te. Êkê dît xwe. Ev jî lo yarîker jî heq e. Zor baş. Mamosta yana Dihûk pişikdarî di xola Iraqê de nekir. Û eve xalek bû ya lawaziyê beramber werzişvanê Dihûkê bi giştî taybet ew ê hejêkerê Tepapey û yarîzanê Tepapey. Ev e çend wekir ku wireya va werzişvana û hejêkerê werzişê bête xarê. Eger çi bû? Eger ew bû ku yana Dihûk li Bexda hate paşvelêdan û axiftinên kirêt hatine gotin bû yarîker û berpirsên kurdî, yan jî ev e tinê wêneyek bû da ber çavên xwe, em bêjin wekû perdepoşkirineyekê bû ku Dihûk neçiya vê yariyê pişikdar bîtin vê xûlê ev e bû hecet. Tu zanî. Kîşkêş herdûka bû pisyar e. Şeqa ewilî îhtîmala cuz'ekê kêm. Çunku hemî alemê weko qedemê diket cumhur e, xebera bêje, te qesa bêje. Xwe divekêşin wî haletî. Tu ne, tu yarîker î, te şola bi çi nîne dibêjte te, muderrib dibêjte te, ilm tedrîb hemî û çi telîmatekê Heker bêjne te hîn sibahî, pişikdarî, yariyê bin dêl gorepanê hewe kujîn. Yan ev şeve dêl findeqê hewe kujîn heker hîn bimînin wek ku par hate gotin ku ev e got bû yarî zanêt me. Tu zanî Seyda îhtîmal e, îhtîmal e tehdît hebin. Bes ez bawer nakim yarîker tu ca yarîker li Iraqê nehatiye kuştin. Di saha de. Çi ca nehatiye kuştin. Ema tiştekê dî hebit ew êk ya divê mane bê pare. Bila mirov heqetê bêje. Pare nemandî çi dewrî Iraqê ket. Parê to jî yê ser heqê we ye pisyara parê xwe bike. Parê to heke vê gavê min 100 milyon te bin ez bo te nahêlim. Dê boçî weke heta yarîker bêjte te dê hevekujîn parêt me bînin. Dê boçî wî yarîkerî înim. Ma em ber çi dibêjine te ne werziş van çûne tu werzişê de lewa xwe bi serê werzişe. Zor baş e mamosta em ê bere bi dîmahîkê veçîn lê min gotin ez her va pisyara jî bigehîn me te. Rolê ragihandinê di pêşêxistina werzişê de û çêkirina werzişvana de, çêkirina rahênera de û heta dawiyê. Ragihandin şê çawa rolê xwe bibînîtin? Yarîzanekê dî bît wekî va hemiya yan çawa? Û di hokê de me çi rolê xwe dîtiye wek ku ragihandin? Hindî ragihandin an peyamnêrê werzişî yê werzişvan bi çêtir e. Heke çêtir mutabeqa am ket û tiştî dirustî neqil ket. Tiştî bi dirustî. Lê heke rahêner yan em bêjîn yanê de ka serokê yanê ye ka îdare ye ka kî ye werz em bêjîn giringiyê nede te ragihandinê wî haletî de ragihandin kar yan dezgayê ragihandinê çi biket? Heku ez giringiyê nedemê ez ê neheq im û min neşiyaye çi bike ez neşê muwaceha wî rawestim. Vê gavê hêceta me hemiya başe berîkê berîkê salit heştêya û heftêya bû. Erê wisa pareyê min çebû? Bo çi werziş çêbû? Çêtir bû jî gavê. Ne hemî tişt pare ye. Vica ew kesê îlamê direvit an ragihandinê direvit neşê cabayî bidet ew ew kese ew ê teqsîrê li dev. Heke dê rîn ji sîngê elamê û dê axivit û û mana bêjit heke tu rastî bavî sultanî netirse. Bo çi sebeb çi yanî ez vê gavê şolê min ew e ragihandin bête def min ez egerê xwe bo bîjim. Ji bo wî çêtir e. Meşakilêt xwe bibêjit, başêt xwe bibêjit, xirabiyêt xwe bibêjit. Ema wela ez neşêm evro bêm an mecal min nîne an evet revit revit ji heqîqetê. Zor baş. Mamosta devê min berev dîmahêkê ve çû. Heqîqet min viya pitiriya demî digel cenabê te bim. Lê heke cenabê te peyveka dîmahêkê evî tu şê kerem. Ez tiştekî dibêjim. Hindî me axiftî ez dibêjim ê ketiya tepa pêl Erbîlê ye. Sûcê di wan e. Ewa welvana diya ket ketin. Boçî heke dinyaya êk jî pisyar ket ez dê cavê dem vê gavê. Çînku ew ê ketiya tepapê mesûle tepapê ya Kurdistanê xirê. Heko ez çûm 20 laepînan ma heqê wê ê ketiyê nîne bi dibîştem kar e. Sîstemeke hey, bernameçekê hey, alemê xirê şeş û pênc. Şeş warîkerê te pêncê biyanî çela bî tu çila bînî. Erê dewrê wê ê ketiyê çi bû? Ser yarîkerê biyanî ku tînane Kurdistanê. Wala bila bînin. Diyarîkerê me çêbit. Tu bû çi naçî muderiba bû bînî. Ser ferz kerekê muderibek ecnebî bîne yarîkerê te tedrîb de. Yeketiya tepa pê jî ew jî tehemil. Zor baş. Mamosta zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Her sax bî Sax bî zor zor spas. Televizyona Kurdsa jî ez. Memnûnê te me zor zor spas. Sat yanî cihê dilxweşiya min e. Wekû ez têm pitir rewşa televizyonê û alemekê heş axivnit rast ye tu mirov rast Zor zor spas bo te mamosta herê sax bî inşallah. Belê binêrin hêja û xoştivî vê çendê em gehiştine dîmahêka xeleka evrûkeya bernamê hewê êvara badînan. Hêvî dike em şiya bin pîçek xizmeta wê yên berêz bikin. Heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xatira we.